Çeteyên DAIŞ'ê û HTŞ'ê û her wiha çeteyên dagirkeriyê Tirkiye cihê xwe di van êrişan de girtiye. Êrişan ji her sê aliyên Kobanî ve êriş dikin. Alî Şêxler, alî Sirrînê, alî Çelebiyê û Xerebeşkê wa deverna êrişekî pir giran tînin ser Kobanî. Ew êrişane jî armanca wê yekê ew e ku DAIŞ dixwaze tola çeteyên xwe DAIŞ'ê ku di Kobanî de 2014 hatibûn îmhakirin, dixwazin we tolê rabikin. Ji ber wê jî êrişekî pir wisa kîn, heqid, giran êrişekî ser Kobanî tîne. Di êrişê xwe de gelek çekên giran, tank, top, hawan, obîs, şerê taybet didin meşandin. Dixwazin bi rêya şerê taybet kuştin, şerjêkirin, çawa 2014 ku dikirin li ser gel eynî tişt niha dubare dikin careke din. Gundê ku dikevin yekê însana şerjê dikin, dikujin. Û wê dî jî embargoyek niha li ser Kobanî hatiye ferzkirin. Aliyekî wê sînorê dagirkeriya Tirkiye, aliyê dîtir jî çeteyên ku me behsa wan kirinê embargoyek ser Kobanî ferz kirine. Ew embargo jî her roj diçe zehmetir dibe. Îro neh roj bûye Kobanî dorpêçekê de ye. Embargoyek ser heye. Ne şîr, pêdiviyên zarokan xwarin, vexwarin, ne av, ne kehrebe, şebeke qut e, înternet qut e. Tiştên seydalî, derman ê esasî xilas dibe û her wiha xestan de dermanên esasî wekî şekir, dil ê kansêr e. Ew jî îna hêdayê de di xestan de xilas dibin. Mewad xîzayî yê esasî dikanan de ew jî xilas dibe. Eger ev ambargo wisa berdewam bike, karsetekî mirovahî pir mezin xwe re tînin, êşekî pir giran xwe re tînin. Xasna niha em di zivistanê de ne, berf heye, serma heye, mazot tune ye. Xasna di Kobanê de zêdetirî 500,000 însan niha jiyan dike. Piştî koçberiya ku li ser wî de hatî, koçberên ku ji Reqa, Tebqa, her wiha derdora Kobanê yê Şêx Mesûd Eşrefiyê yê Şehba, her wiha koçberên di kampa Girê Spî de hebûn ku ewna jî derbasî Kobanê bûn. Yanî 10 taq zext ser Kobanê çê bajarekî biçûçik e, çend taxê wê de hene, zêdetirî 500,000 însan lê jiyan dike. Ji ber wê pêdiviyên jiyanê hêdayê de xilas dibin. Ve wek yanî ser navê gel, wek rojnamevanê ku em ji nêz ve dişopînin rewşê, pêwîst e mudaxalekirinekî derva ji Kobanê re were kirin. Gelên Kobanê ne benda alîkariyekî ku çend erebe ne. Gelê Kobanê benda ku ev ambargo li ser Kobanê rabe û dorpêç rabe ku pêdiviyên jiyanê hêdayê derbasî Kobanê bin û av û kehrebe jî ew jî were Kobanê. Yê dîtir jî agirbest hebû. Lê çeteyên DAIŞ'ê û HTŞ'ê ew agirbest pêk neanîn. Tenê agirbest yanî û şervanên Qesedê û YPG û YPJ di çarçoveya dîfa'el meşrû yanî parastina mewziyê xwe, parastina sînorê xwe dikin.